Belê guhdar û bînerên Rûdawê duh li Elmanyayê Hozan Dilgeş bi sedema nexweşiya şekirê koça dawiyê kir. Niha jî li stûdiyê Hozan Birader li gel min mêvan e. Ev dema te baş ku tu jî yekî ji hevalên nêzîkên hunermendî. Dixwazim hinek behsa hevalîniya di navbera te û wî de bike ji aliyê hunerî ve hîn çawa bûn? Ji aliyê strana, ji aliyê karên wê yên hunerî. Berî her tiştî serê gelê Kurd sax be. Serê hemî civata hunermendên Kurd sax be. Serê malbata Hozan Dilgêş sax be. Hozan Dilgêş ji salên hefteyî de em hevdû nas dikin. Me wê demê dema qiyadeyê muweqit ava bûbû me pêwîstî bi piştgiriya wan dît, me piştgiriya wan bo piştgiriya wan şev li Bakurê Kurdistanê me çêdikirin hefleyên çandî û demokratîk lê siyasî wê çayê hiqûqê saz dikirin. Li wan şeva me hevdû me bi hev re kar kir. Mesela şeva Batmanê, şeva Betlîsê. Min cara yekem li şeva Betlîsê Hozan Dilgêş nas kir û piştî wê Hozan Dilgêş mecbûr ma derkevt derve. Ve çayê ez di komîta Mêrdîn de bûm. Me pasport cê derxist û ew şand Ewropa bon ewlekariya wî. Baş e. Hozan Dilgeş yek ji wan hunermend an ku em bêjin stêrkên kurdî bû ku gelek girîngî bi stranên şoreşgîrî, pişt stranên neteweyî dida. Ta yanî ta dawî dawî car ji aliyê strana neteweyî ve çawa lê dihat nêrîn li vî hunermendî? Hozan Dilgeş gelekî berhemdar bû û gelekî hestê wî bi hestiyar bû. Wî yerek li ku çê biba Yanî bandor lê dikir û dixwest helbesta li ser wan bûyera çêke. Gelek helbestê wî bi nav û deng hene mesela di salê 70 80 de ser Xumeynî stranek çêkiribû ser dema şoreşa Îranê ku bêbextî li Kurda kirin. Vê dawiyê li ser şoreşa û çalakiyên ku li Bakur çêdibûn. Mesela strana wî herî bi nav a Bagokê ye, a Muxtaro ye. Yanî her vala nedisekinî, her mijûl bû bi bi doza Kurdistanê re û berhem çêdikirin. Cara dawîn carekê me li Bielefeld hevdû dî ez û birakê xwe rehma Xwedê lê bi Nedîm Tolikan gola dawetek li vir heye em ê herinê Ozan Dilgêj jî li wir em ê wî jî bibînin. Me çû çayê Dilgêj hîn ser hind û hêla xwe bû. Başa Me hevdû dî. Başa hunermend duh koça dawiyê kir bi sedema nexweşiyê. Belê ez her dem dibêjîn hunermend dimirin belê karên wan zindî dimînin. Her sax dimînin. Bi nerîna te tu ji weke hunermendek çi bo Hozan Dilgeş bê kirin ta hunerî wî bizir nebe ta hunerî wî her sax bimîne bi nerîna te? Li berhemê wî xwedî derkevin, berhemê wî derxin pêş, li ser wî dokumenterek herek çê bibe. Zarokê wî ana karê wî hunerê dimeşînin komik heye koma wan. Bawer im ez dixwazim navê wê komê jî bikin koma Hozan Dilgêş û karê xwe berdewam bikin. Li xebata wî xwedî derkevin, di dîroka hunera kurdî de li navê wî miqate bin. Tiştê me bi saxî jêr nekir, bira piştî koça wî em jêr bikin. Mixabin Hozan Dilgêş gelek ji ber êşa şekirî kişand dema dawî piyê wî jê kirin. Belê. Hozan Birader zor spas bo te tu li gel me li studyoyê mêvan bûyî û her wisa te hinek zanyarî jî derbareyî Hozan Dilgeş dan me. Zor spas bo te. Bi rastî Hozan Dilgeş hunermendikî hunerî bû, netewî bû, hunermendikî mezin bû lê nefs biçûk bû. Gelek berhemê wî hebûn dema dawî nikaribû derxista. Carekê ji mir got got em min got wele Keko ez jî wek te im. Berhemê min jî hene em nikarin derxin. Ez nizanim çawa dema dawî ew berhemê xwe ez bawer nakim derxistibin, dernexistin. Wê di demek nêzîk de dibe ew jî bên belavkirin. Heva jêr berhemek ji stranê wî kem çêkirin, derxistin. Baş. Zor spas bo te tu li gel me. Gelek spas bo te. Spas.